Îro vê sibehê hilbijartinên Parlamentoya Tirkiyê dest pê kirin ku tê de çar partiyên mezin hevrikiya bidestxistina hejmareke mezin ji kursiyên parlamentoya wî welatî dest pê kirin. Her du aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê li ser hilbijartinên Tirkiyê nerîna wan gelek nêzîk bûn û ew jî piştgiriya wan ji partiya HDP'ê re ye. Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, ku baskê partiya pkk li Kurdistana Sûriyê tê naskirin, piştgiriya xwe ji bo partiya navborî dide xuyakirin û di ragihandina xwe de bi fermî ev yek dide xuyakirin. Her wiha Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê jî piştgiriya xwe ji bo Partiya Gelên Demokratîk, hdp, nîşan dide û diyar dike ku bi sindoqên dengdanê pêvajoya aştiyê baş bi rê ve diçe. Hêviya me ku serkeftinê bêne hizba HDP'ê ji cara berê bêtir bêne kursiya ji ber em dixwazin ku bi rengê demokratî mafê Kurd û netewa Kurd di Kurdistana Tirkiya de cîbicî bibe ji bedêla pevçûn û kuştinê û nakokiya di rêya demokratî re û di rêya berleman re em dixwazin ku ev helwesta wan e daxwaza mafê Kurd di rêya berlemanî û di rêya demokratî re û di rêya sindoqa re pêk bênin henî. Bi gotina endamekî nûneratiya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê, ku ji ber ku hdp nêzîkî PYD û YPG ye, dibe ku bandorek wê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê hebe. Tesîreke xurt dike çimkî em bêjin nebêjin hdp her di di backgrounda xwe de vedigere ji pkk re û her bi her hal yan PYD em bêjin PYD jî kê vedigere ji backgrounda wê nake vedigere ji pkk re fe ji bo wilo jî kê wê bandora wê nake gelkî mezin bê li ser Sûriyê û ser Kurdistana Sûrî bi taybetî. Di heftê Huzêrana borî de li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê hilbijartin hatibûn encamdan û tê de tu partiyeke bi tenha xwe nikarîbû hikûmeteke pêk bîne û ji ber wê yekê jî hilbijartinên pêşwext îro tên encamdan.